Endama Komîseriya Amerîkayê ya Azadiya Olan a Navnetewî Nadîn Mênza bi boneya heftemîn salvegera rizgarkirina bajarê Reqayê serdana Rêveberiya Xweser kir. Nadîn Mênza ji aliyê Hevserokên Meclîsa Civcîkar a Rêveberiya Xweser Evîn Swêd û Hesen Osman, her wiha cîgirên wan Terfa Osman û Gabriel Şemûn ve hat pêşwazîkirin. Nadîn Menza di serdana Rêveberiya Xweser de daxuyaniyek çapemeniyê da û tê de heftemîn salvegera rizgarkirina bajarê Reqqayê ji çeteyên DAIŞ'ê pîroz kir. Her wiha Nadîn spasiya Rêveberiya Xweser ji bo xebatên wê yên têkildarî têkbirina DAIŞ'ê, piştgiriya pêkhateyên herêmê û pêşxistina jiyana hevbeş kir. Endama Komîseriya Amerîkayê ya Azadiya Olan a Navnetewî Nadîn Menza Êrîşên dewleta Tirk şermezar kir û destnîşan kir ku armanca êrîşên êrîşan astengkirina projeya Rêveberiya Xweser e.